Temaşevanê hêja em vê hefteyê li Amedê li qabrîstana Cangorî ya qabrîstana Yenîköyê ne. Em niha bername xwe îro me bi xemgînî me dest pê kir. Em dixwazin niha li cem me dayikek şehîda heye, dayikek cangoriya heye, hevala Menîce li cem me ye. Em dixwazin niha ji hevala Menîce em pirsa kurê wê bikin, em pirsa şehîdê wê bikin. Em ka binerin dayika Menîce ji me re çi dibêje. Dayika Menîce roja te bi xêr. Xêr û silamet in, ser çava ratine. Ka ez ê bêjim çi hûn bipirsin ez jî bersiva we bidim. Navê min Menîce ye, pişt navê min Yayiq e. Ez dayika Sîdar im. Qoda wî welata me dibû. Sîdarê min diçû dersanê. Sîdarê min hîn piçûk bû. Sîdarê min destê wî şikandî bû. Sîdarê min destî di alçiyê de bû. Hat malê saet 11 nîvrokî bû. Min got kurê min çima tu ji mekteba xwe hatî? Got yadê got ez ê herim sinava min heye. Hat min montê wî avêt ser milî wî çû hew. Min hewî dî. Ez şeş meya lê geriya min cîkî nema. Ne çiya ma, ne ber ma, ne qereqol ma, ne dewlet ma, ne ême ba min cîkî lê yanî nemakî lê geriyam. Şeş meya min nizanbû heye tine ye. Min digotin ji min re xwezî ême dibe kî dibe bira qoda wî ji min re bêjin kesê qoda wî jî ji min re nego. Piştî şeş meya evî zarokê birin Kobanê. Li Kobanê de telefonê bavê xwe kiribûn, ji bavê xwe re gotibû lê ê min kir pêşî ê min kire. Ew rojî ceyrana me tune bû, telefona min qut bû, hinkî heyecanê min girt, ez giriya min got ew e. Der û cîranê min hate got got tu çi zanî ew e, min got wele ez zanim ew e. Piştî wî bavê wî telefonê jintiya min kiribû gotibû çima telefona wî. Hat got got welata me got Sîdar telefon kiriye, li ku ye li ku nine, ê de dayik e. Dil çawa dişewite kezeb dişewite. Nexweşîna min êşa min jî serî de hebû. Ez şeş meya welehî pirî serê min li tehta ketibû. Êdî darbe jî xwaribû. Cî nema nexweşxane digeriyam. Kesê emeliyeta min jî nedikirin rîsklî bû. Ka ez bêjim çi? Ana tim ser axa sar. 24 Nîsanê de ji hundir derket, şeş meha lê geriyam, piştî şeş meha şehadeta wî hat. Şeva ku ku ê awa bibe saet dehê şevê bû. Ez jî awa televîzyonê min daniye salonê û ez temaşe dikim. Şerê Kobanê. Bêrê xêrî wî ez tiştek temaşe nakim. Ez û bavê wî awa li salonê rûniştîne. Wellahî mînakî heywana şer jê dikin kezebay digirin kaş dikin ya. Ez awa bûm. Awa bûm min got ayî min got Recep tişkî ji min bû. Got çi bû? Min got wele bi bebika min tişkî bû. Çawa tu zanî tişkî bû? Min got wele tişkî jê bû. Rengê min çû bav bi min re xeydî. Min got na min got tişkî jê bû. Yanî te nizanîbû? Na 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 na. Min nizanibû min got tişkî jê bû. Çi tu çawa zanî? Min got wele ez zanim tiştek jê bû. Berxikê min eynî wî deqê de birîndar bibû. Birîndar bibû berxikê min ji qan qeyîbiyê çûbû. Min qayî pîlaniya berxikê xwe jî dabû xestê. Ez çûm dewletê jî ye, ez çûm ê me jî. Min got ji min re bêje qoda wî ez her malê rehet rûnêkim. Ê me jî gotin got na got qoda wî tune got qatilma wî tune. Ma vî zarokê çi bû pê? Erd xelişî tê re çû. Darim dewletê eynî ye, darim li wê derê eynî ye. Min rabû qayî pîlaniya wî jî da. Wele rabû telefon kiribû bava ez li Kobanê me. Dema got ez li Kobanê me çokê min şikiya. Min zanibû ku li Kobanê nayê. Zarokê 16 salî ê Kobanê ye. Neyse xeber hat serê sibê bû wellahî rokî telefon kir. Quran jî di destê min de ez ne Quranê datînim ser çokê xwe telefona min serê sibê zû lê ket ew bû. Ana qurban wana inkî hele sakîn be inkî sakîn be. Ez giriyam got agir malam xistiye çi sakîn bim tu li ku yî? Yanî berî şehîd bikeve telefon te kir. E min pir xeber da. Got ana min got ha. Got ana min te di xewa xwe da diye. Min got kezeba min qe xewş daye. Got ala ana piçekî çavê min çû serev wa dengê min jî diçê. Got piçê çavê min çû serev got ana qey tu zeîf bûyî. Min got na û min got ana sed kîlo keniya got el wê bim got taqat nebûyî got ez hatime got ala zanim tu dîn bûyî. Ez barişê dîsa dibêjim, ez barişê dixwazim, ez şer naxwazim, ez naxwazim tu dayikekî bigirî. Girtî hefs û zindana, em dua dikin, em dê Rebbê min tu derya bidî ser piştê. Tu girtî hefs û zindana, gerîlayê serê çiya dibe, eskerê binê sîleh dibe. Em tu mirina kesê naxwazin. Tu dayikekî ye naxwazim bigirî, ez dayikekî me, dilê min şewitiye, ez giriyame, ez naxwazim tu dayikekî bigirî. Ez barişê dixwazim, ez barişê dixwazim, ez barişê dixwazim. Cumhurbaşkanî dibe, başbaqan dibe, kî dibe bira bibe. Ji bo Xwedê, ji bo Xwedê, ji bo pêxember rehm di dilê te ve daye, li hev rûnêkin, ji bo dayîk negirî, ji bo barişê rûnêkin, ji bo barişê rûnêkin. Bira van dayîka da bes bigirîn. Êdî cîd nemaye, kezeba me agir pê ketiye. Em barişê dixwazin, em bixêrî barişê tiştek naxwazin. Bira vî qetl û qiyamê rabe, bira êdî dayîk negirî, negirî, negirî. Ev barişê dixwazin, başka çi dixwazin? A ez bê me giriya me bira ti dayikekî negirî. Bira dawî hew be, hew be, hew be. Navê lawikê te çi bû? Navê lawikê min li malê Sîdar bû. Sîdar. Em mesela em dixwazin tu bibêjî Sîdar li malê zarokek çawa bû? Wele li malê zarokekî cêwikê min hene piçûk in. Hîn we ana ketin niha. Dema ku çûyêne çar salî bûn. Zarokekî bi wan birê xwe re topê dileyîstin. Bi wan re ka dibê ya çavgirtin dileyîstin. Diçû xwe dixiste banyoyê, diçû diket xardolabiyê. Zarokekî awa bêje zarokê biçûk bû ha ne ku mezin bû. Dema ku şehîd ket jî evan zarok biçûk a diçû derê xardolabiyê vedikir digot hele abê burdadir. Digot kekê divê daye. Ê çiqas zor e. Min topê didan wan digot top oynamıyor. Anî abê burdadir. Yanî psîkolojiya wan çi xirab bûye. Zarokekî awa kêflî bû. Yanî ez nizanim welayî ji mektebê derdiket telefon dikir digot ji min re cana digot Sultan. Digot ez way têmê ji min re taştê hazir ke. Min çay dida ser heta dikeliya dihat jî. Ji mektebê malê ji malê dersanê nediçû cîkî zarokê ku li derva bigere nebû. A awa diçû malê baxliyê min bû bi min re marketê bû. Hevalê min ê çarşiyê bû, hevalê min ê xestexanê bû. Ez ana cana dimeşim diçim malê jî ez xewa milê milê min daye. Cana van çêwika diket berka min dihatin bi şev mêze dikir wa ji berka min derxistiye ew ketiye berka min dest xwe dixist paşila min. Ji min re bebik bû ama bebika min kanê. Kanê bebika min. Yek derda derman jî nake. Yek bi mer nizane jî. Kanê psikolojiya min xirabiye. Ez beyna ameliyatî jî bûme. Ne siba min sibe ye ne êvarê êvare. Xew ne ji min re heye. Gava bikeve deqe sanî bîra min daye. Mala min jî dûr e. Ez binê xeya rûdinêm, ez nagihîjimê jî. Hema dema erebê dibînim dikevimê, ne dibim viya şev e, ne dibim viya roj e. Divê ya kes ev gava bişewite tirs tine. Baweriya we ji xwe da hebe ez ditirsim erim ser goristanê diya xwe û bavê xwe newêrim erim ha. Orta nava royê newêrim saet deh şevê de têm li vê. Têm kêlekayî de dirêj dikevim bi wan re xeber didim. Bi min re xeber dide nizanim. Milet bê viya dîn bûye. Nizanim dînê kezebê ye. Ji kezebê zortir tişkî tine. Ez rica dikim. Ez hêvî dikim. Bira barişê, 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 barişê em barişê dixwazin. Ez dayikekî dilşewat kî kezeba min şewitiye te ê dayikekî neşewite. Bes e êdî bes, bes, bes heta kînga ma. Hel mêze cî nemane van berxikê me bê sebeb wisa bûne. Bes e yanî yek tine çözüm kî ji van berxika re ji van dayika re bêje. Yanî heta kînga be, nizan heta kînga be. Em jî însanê Xwedê Teala me jî aniye riyê dinyayê. Ma em Kurd in ji me re sûc e Xwedê me Kurd olarak aniye dinyayê. Ama me bikujin jî em Kurd in. Ez nizanim Tirkî. Ez nizanim ez de ku yasax e jî ha ku xirabî ye jî a tenê bira werim ez ji vê derê bibin. Ez Tirkî nizanim. Ez herfkî Tirkî ye Kurmancî li bin nav hev dixim. Yanî Xwedê hulqiyeta me Kurd çêkiriye, îcad kiriye. Ez rabim ez bijim ez Tirk im. Ez Tirk ninim, ez Kurd im. Ama zirara min negihîştiye yekê, zirara me negihîştiye yekê. He? Hege ji bo zimanê me hege zarokê me qetil bikin ka em em dê bibêjin çi? Zima wellahî qira me ji we re zimanê me ev e em bêjin çi? Zimanê me ev e. He? Ka em zimanê xwe jê kin. A ku dixwaze em zimanê xwe dagiş kin bira bîne serê zimanê me jê ke. He? Bira were serê zimanê me me qesp ke em milal bin ku em xeber nedin. Heta em xeber bidin em ê bi kurdî xeber dinê ma zimanê me viya ye. Em zaza bana me zazakî xeber da, em tirk ba me tirkî xeber da, ê ma em kurd in em mecbûr kurdî xeber din. Eger eger kurdî qedexe ye, eger ku sûc e, eger ku tiştekî ye, a bira tibî dinya zanibe, dinya elem zanibe, wela zimanê me zimanê kurdî ye, a ji bo kurdîtiyê jî zimanê kurdî. A tê xwezî min dibe îdam dikin, min dibin dikujin, min çi dikin zimanê min viya ye. Ji bo zimanê em dixwazin em zimanê xwe bipeyivin. Çima zimanê xwe em xwe ewk nekin? Em tirkî nizanin. A ez çûm Enqerê jî ez çûm Hacettepe jî xestexanê a melhefa min awa bû. Ez çûme Îzmîrê jî melhefa min awa bûye. Dema melhefa me dibîne dibê teror e law. Batiyê de yek nizane ha gava meriv xeber de derdê xwe bê lê ka dibê em van tiştan nizanin. Dibê ay me ji van tişta tune. Min dibîne dibê dayê tu çiqa hûn baş in, hûn çiqa ji însana hez dikin. Min nimarê xwe daye wan dibê em carê werin Amed in go werin. Ez ê we bim şîvê jî, ez ê we bim Sûra jî bigerînim, ez ê we bim ciyê xweş, Ongozlî Kupriyê ye, ciyê me ji wan re min ciyê xwe digot dayê hûn çiqa ji însanê baş in. Ew wî çavê li me nane. Heya meriv nas dikin, heya meriv dibînin. Heta nas dikin, hala sûcê wan jî nine ha. Ne sûcê wan e. Ê televizyon tune ku wan televizyona da me temaşe bikin. Televizyonê xwe temaşe dikin, ew jî mîna xwe dikin. Wek xwe dibêjin. Ana sûcê wan nine, ha ne ku sûcê wan e. Sûcê miletê nine yani. Sûcê miletê nine. Ana mesela qenalê me jî hebana li her cî qenala me hebana her cî ê me bi zimanê me. Ê me fehm me îfade bikirana ku me fehm bikirana ana ziman sûc e qey. Eger sûc est e ê wele ez qurbana wî bim heşa birayê ji Xwedê re şer bike. Xwedê me îcad kiriye, Kurd îcad kiriye wî zimanê jî Xwedê xistiye zimanê devê me. Ama du awa ye em mêze em qulê wî ne. Xwedê Teala me jî çêkiriye wî jî çêkiriye. Em însanê quwetsiz in. Ew quwetlî ye ji heşa birayê bi Xwedê re bira şer bike. Bira bije te çima va însana Kurd çêkiriye? Te çima zimanê Kurdî xistiye devê wan? Ya bira were me qesê bide serê zimanê me me lal bike em xeber nedin. Ya jî em heta dinyayê sax bin heya ezabê qebrê jî em kurd in em ê bi kurdî xeber din law. Ma em kurdî xeber din sûc e qey? He? Heta em werin bi kêleka wî de dirêj kevim jî kurd im. Ez şeda xwe ji bînim kurdiyê tînim ez çi jî bînim ez ê bi kurdî bînim. Em li me jî dikin bi kurdî li Fatihe û Ettehiyata xwe dixwînin de bira were me çi bixeniqîne. Yanî em jî em jî însan in. Ne misliman ya însan însan. Rast. Îş misliman nine ha. Yanî Xwedê Teala Xwedê Teala her kesî yê xwe her mexlûqa yê. Bira însan însan be. We însan heye. Tu law law zarokê şeşmeyî law zarokê sal û nîvî dibe tecawizî dike wî perçe dike wî davêje serê dax û çiya viya edalet e. Bira vana îdam bike. Eger îdamê bike ez ê herim nigî maç kim Allah wekîl eniya xwe ve deynim. Bira vanê ku derin tecawuza dikin van zarokê piçûk law van zarokê piçûk mînî etek li xwe dike. Vî zaroka piçûk te çi tehrîk dike kî tu wisa dikî tu vana bigire hindir. Tu vana bigire hindir îdamê bide wan. Wellahî em ê tev ji te çepka jî lêxin em ê werin destê te maç kin bi eniya xwe ve jî deynin law. A tu însanê wisa îdam nakî? Ha ji min çi çima ku be kurdî xeber didim ez sûc dikim tu min dixî hefsê were bixwîkê wellahî ez kurmanc im. Hevala me nîce niha pêşiya me cejna Remezanê ye. Roja cejnê her kes tê ser qebrê zarokê xwe ser qebrîstana. Yani hûn tên hûn çi hîs dikin wê demê hûn? Em em tên çi hîs dikin? Em gava tên şûna wan etî bim jî mîna ku avê bide min e bixwim. Pirî cara wellahî li vê rûniştime devê rojî rûniştime mela azan jî daye min qet ferq nekiriye mela azan daye ne etî bûme ne birçî bûme. Tê mê li vê ji me bîna cinetê tê. Tev sankî bi min re xeber din avê dimiş qe birçîbûnî tîbûnî bîra min nayê. Û eydî wela eyda me tune ye. Eyda ku em tenê bigirîn eydê derbas dikin eyde ye. Eyda me tune ye. Em tenê li vê derê bîna me derdikeve, bîna me firet be, hemd û şikrê wî em diyan Rebbê min çox şikir ku me aniye jî. Van dayikê ku hesreta wan in jî Ewan dayika daha ji wan re zor e. Na hevala me nice serokê min jî li vir e ew jî li qebrîstana şehîda ye. Mesela ew jî li Kobanê şehîd ket. Dema şehîd ket hevalê min telefonî min dikirin ji bajarê di digo te cenazeyê wî anî min digo erê digo çavê te ronî be. Mesela ji bo dayikekê çiqas zor e ku mesela Hêna bê çavê te ronî be. Bê çavê te ronî ji bo ku te anî te tek perçe te ji bo ku tu wê zanî va li vê ye. Anî erê. Yanî wayê dayikê me yanî vê êşê Vê êşê çima dibê sal bi sal xwezîl bipar? Em dibên ya sal bi sal xwezîl bipar, em çiqa diçin xirab derin. Loma em dibê xwezîl bipar. Em pêş ve batana mengekî daha pêş de biçûna me nedigot xwezîl bipar. Ê em me haniye heye înkî dayik hene nanîtine loma dayik ji me re dibê çavê we rûnî be. Helkî çav û rûnîtî li ku ye ka? Ka deng jê tê? Ez tê mê devê xwe diximê maç dikim pê re xeber dim ez dibêm xwezî ema bira dengê wî guhê xwe didim ser ez dibêm bi ser belkî dengî wî were min. Û dibê xesar deng jê nayê. Hema bîna min derdikeve. Bîna min derdikeve ez tê mêm. Zarokê min mêze di keçikê min di heb lawikê min cêwikin. Ji xwe qoda xwe li wî danîbûn qoda xwe welata me danîbûn. Evê min ê cêwikî yek Îsa ye yek welata me de çûbû qoda xwe welata me danîbûn. Ez têmê mêze ew neh salî ne. Ez têm ez wan ji bîr dikim ha. Ez nizanim ew li malê hene tine ne. Can ez telefonê min dikin dibê îja ew ji ma dibê ana Menîce. Kî wî digo ana Menîce nêr desen dibê gelmîsen ev e. Ew heta telefonê min nekin ena gava telefonê min dikin ena dikeve bîra min ez bêm wî we ew jî li malê ne. Yanî gava têm li vê ez dinya ji bîr dikim ha. Ka çi bikin vela Menîce welê ême gişa wan serê we sax bi dîsa. Sax bî ême gişa sax be. Teala îşallah zarokê te mayîş der bihêle û şehîdê xwe jî em ji bîra neke şehîdê me gişan zarokê me giş li viringiş we kevin welê ez carna tê mêze şoreş mesela dinerim kîja zab avê li wî jî dikim ferq nake ferqa wan tune ye. Çawa ferqa ye? Ez îro Yasînekî bixwînim ji gişa re dixwînim. Ez werim heta karibim ez ê tev av bidim. Tev mîna tev ê vî rê ninin. Ama ez vî aliyê jî ra dibim rû dinê me dim Rebim hemd û şikrê te li vî rê bû. Li rêya îşî tê vana min ê çi bikirana. Ez ketim andir gere dernediketim. Çok şikir serê min bilind e. Çok şikir serê min bilind e. Herê bexkê min piçûk e ema qehremanê min ê piçûk e. Qehremanê min e ha. Zan mesele meriv dimri yanî însan meriv xwedê dimeriv dimri ama meriv qezayê dimri meriv avê dixeniq îleh meriv dimri. Xwedê emrê meriv çiqa bi meriv heqas dijî. Ema mirina awa ji genca ra pir zor e. Pir zor e ama wexta mirin yanî mirin. Yanî mirin mirina şeref û namûse ye. Mirina şeref û namûse ye. Mirina ku meriv şerefê bide malbata xwe heye dê û bavê xwe heye. Hemd û şikrî wî kî Em ji ber wî serbilind in, herêyê kezebe dişewite. Heya min wesiya xwe kiriye li bavê wî qurban. Min gotiye ez gava mirim tu gere xirab kî, min xew jî dî. Wellehî min xew jî dî dema ku nuha wa bû min digot ez gere bikem berka wî. Bavî jî digot naylin. Min got nadêlin. Bîlehî telehî baweriya we ji xwe dabe min xew dî. Dîsa eynî ez mirim min anîtin a min xistin kêleka wî alî wî alî. Min digot ciyê ku min xistinê. Wer ciyê wî fire bû, wer fire bû. Min got, Sîdarê min. Dî got, ha. Ez wî xeber dina. Dengê bêr û qazma jî tê. Min got, Sîdarê min. Min got, min digotin em min bixin kêleka wî bavê te digot cî tune ye. Min got, çawa cî tune ye? Min got, hela mize ciyê me gişa heye ew. Divê ew kê da dindirê me ez da mîna ku bi min bi min re dikeniyan. Min digot, hela mêze û min dixapand ji min digot ciyê te şûnayî tune. Min wesiya xwe kiriye, min wesiya xwe kiriye, min bavê wî re gotiye ez bimirim tu gere min bixî berka wî, tu serê wî be, hestiyê wî be, çi be bidî ser milê min. Bebka min ji berka min pir hez dikirin. Pir. Û em bêjin çi qurba Xwedê heqê me teva neyle. Eger heq heye, eger hiqûq heye, edelat e Xweda heye, ê li wî dinyayê de yê van dayika tev derkeve edaletê, derkeve mehkemê. Ku mehkeme heye û ku tune ye se wela ji xwe em way dikişînin qîza min. Em ê heya mirinê jî bikişînin. Ser çavê min re. Ser razî be, qisûrê ne Ji te razî be. Na ez aciz nebûm.